Ji bo kongrê çapemeniyê, kongrê çapemeniyê ev zêdetirî saet û 5 deqa hatiye li darxistin. Heya vê kêliyê jî hîna jî di hundir de bi rê ve diçe. Zêdetirî 18 rojnamevan di nava vê kongra çapemeniyê de hazir bûne. Zêdetirî 9 qenalên televîzyonê li kêleka wê ajans li kêleka wê radyo ew jî hazir bûne. Pirs gelek in rastî lê pirsa herî di nava rojnamevana de derdiket pêş ji hunermend Semîh Hişqêr pirs dikirin ew yek e berî niha hûn li derve bûn li Ewropayê bûn yan jî berî wê em bêjin hûn li Der'ayê bûn li cihê hûn jê bi dayik bûn hatine dinyayê we çi qêsî Kurd nas dikir niha piştî em bêjin ev qe destkeftiyê Kurda bi dest xistine êdî mijara nîqaşa her kesî ye. Ew niha Kurda çawa dibînin? Berê we çawa ew dîtin ha çawa dibînin? Ev pirsik bû. Wekî ditir di derbarê Bakur Rojhilatê Sûrî de gelek tohmetên ji aliyên hin aliya ve tên kirin ge ev dixwazin parçebûna Sûrî bidin avakirin yan jî evana sîstema wa li dijî wekheviyê ye, li dijî azadiya jinê ye û vêna çawa dinirxînin bi hatina wê Vê derê li kêleka wê hin mijarên rewşenbîrî û hunerî jî hebûn. Gelo dema pêş de wê ti kar û xebatê we yan jî ti stranên we, dengbêjiyên we bi zimanê kurdî di pêşerojê de hebin yan jî na bi hunermendên li Bakur Rojhilatê Sûrî re wê karên hevbeş hunerî hebe yan na ev zêdetir Mijarê pirsên gihatin kirin na di bersiva wî de ev yek diyar bû ginaskirinekî wînî pir mezin ji bo Kurdan bi tevahî heye ne tenê em bêjin li Rojavayê Kurdistanê seranserî Kurdistanê heta mînaka wê jî strana xwe gi dibêje hevalekî min ji Kurdistanê heye navê wî Şivan e dibêje di wê demê de pir ji nêz ve min Kurd şopandin min Kurd nas dikirin wekî ditir bi hunermend em bêjin yê nemir Reşîd Sofî re hevaltiyekî pir mezin ya wî hebû di derbarê Kurda de hunera Kurdî wana re gelekî bi hev re dibûn alîkar û gelê Kurd wek gelekî xêrxwaz û aştiyane Kurda bi vî rengî nas dike belkî derbarê wa de gelek alî daxivên wek parçekirina Sûrî yan jî ev li dijî azadkirina Sûriyê ne ew vegerand yanî hunermend Semîh Şqêr vegerand wê yekê girne têgihîştina va aliyan milê siyasî û milê bîrdozî heye ji ber vê yekê jî îttîham li vî rengî ji bo Bakur Rojhilatê Sûrî tê kirin rastî ev yek tekez kir gi ti parçebûn di hundirê Sûriyê de bi nava sîstema rêveberiya xweser de nabînin. Serdana me yê ginha çêbûyî jî vê yekê dide diyarkirin. Em bi rengekî pir mezin ji aliyê gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi taybet ji Kurda ve hatin pêşwazîkirin. Em dinerin nerînê wa ji bo herêmên ditir yê Sûriyê jî hene. Sîstema xwe li vê derê birêv dibin. Sîstemekî dikare ji bo Sûriyê giştî bibe çareserî. Bi taybet li ser nuqteyekî milê siyasî jî pirsekî me di vê derbarê de hebû. Gelo piştî ketina Beşar el Esed û niha jî hûn dinerin eynî ew zêhniyet hatî guhertin nehatî guhertin bi vê desthilata ginha li Şamê heye? Ev pirsa me bi taybet weke cansa hawar bû. Got heyana me di zêhniyet di eqliyeta vê desthilata hatiye Şamê nedîtiye. Eynê wê zêhniyet Wê eqliyeta giberê Şam hukum dikir wek sîstema Be'es wa. Lê em dinerin dextên pir mezin jî li ser vê desthilatê heye. Em bêvîne dema pêş de xwe biguhere. Lê tiştê heya ana li ser rûyê erdê dibêje aliyê desthilata Şamê di çarçova gotina dimîne. Em bêvîne bê veguhezandin bibe kar û xebat li ser rûyê erdê. Bi vî rengî heger bû kar û xebat ev axaftinê desthilata Şamê Tîne ziman wî çaxî em karin bêjin incax li gorî hêviyên gi Sûriya pêşbînî dikir ji vê şoreşa xwe.